Fesîh Xwedê Teala rehma xwe lê ke, wî bi cenneta xwe şa ke. Fesîh Guler. Wefata wî zêde em êşandin. Bi sê cîheta em zêde êşandin. Ji cîhetekî ve ji xwe di nama wan de aqrebatiya me hebû. Yanî apê Dehebûkê min e. Dehebûkê min ji mala wan in. Yek jê keça Nûrî, yek jî keça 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 Nesîh Xoce ye. Bi wê munasebetê em tebî li ser êşiya. Munasebetekî jî heval tîke me yî daweyî zehf şîrîn hebû. Bi wî şeklî jî em zehf li serê êşiyan. Wekî dî jî em li hepsê jî li girtîgahê jî em bi hev re mabûn. Hevaltîke me yî şîrîn li hepsê jî li cezaevî çêbûbû. Em bi wî şeklî jî em zêde ewkeke me yanî em li serê êşiyan. Êdî mama teqdîra Xwedê çi be meriv em bi teqdîra Xwedê razî ne. Belkî ji wî re jî ji me re bi wî şeklî belkî diha bi xêr bo Xwedê Teala daîm ya xêrê dike. Lê belê qelbê me birîndar e yanî em bikin nekin jî em li serê dêşin yanî dilê me dêşe Xwedê rehma xwe lê ke wî bi ceneta xwe şa ke û sebrê jî bide me û te û temamê aîla wî zarokê wî. Û temamê hevalê wî ê ku jê hez dikirin. Fesîh Xoce weke min ana gotî sê heb munasebetê me hebûn, yek aqrebatî, yek jî hevaltiya me yî dawê, yek jî hevaltiya me yî ê hepsê girtîgahê. Tiştê di nav aîlê de min ferq kir, Min nedî rojekê însanekî jê şîkayet kirî û ya jê mesele yanî bi şeklê nexweş jê xeber dayî. Min nedî temamê aîla wî jê hez dikirin. Li ber dilê wa pir şîrîn bû û hevalê wî yê derve jî bi wî şeklî yanî hevalê ku li derve me bi hev re munasebetê me çêbûbûn. Wexta însanek hinek exlaqê wî ne ew ki ne munasib hebin tu bi kinekî tê behskirinê ema rojekî min nedî însanekî bi nexweşî bi şeklekî nebaş behsa wî kir ez nebûme şahid. Daîmî tiştê min fe min dît her kesî jê hez dikir her kesî ê ku wî nas dikirin pê re munasebetê wî çêbûbûn jê hez dikirin behsa wî bi qencî dikirin bi hijêkirin dikirin ji bo wê qelbê temamê însanê ku wî pê re hevaltiya wan çêbûbû Ji têz bû mewaqif dilê wa zehf li serê êşiya, zehf jî pê êşiya. Tebî tevî wê exlaqê wî yê qenc û qabiliyetê wî jî tebî ciwan jî bû, hê bi ciwanî çû. Tebî yanî însanê exlaqê wî xweş be û qabiliyet jî hebin, kêm di însana de ev heye. Gelek însan hene exlaqê wa xweş in qabiliyet tune ye. Hinek însan jî hene qabiliyet heye lê belê exlaq tune ye. Ji bo wê fayda wan hindik çêdibe. Lê birayê Fesîh yanî Xwedê rehma xwe lê ke hem qabiliyet hebû hem jî exlaqî zehf xweş bû, misaîd bû, minasib bû. Bi wî şeklî yanî hevalê wî yê dawê zehf zêde zêde li serê êşiya. Tevî vê ewka korona û ev tehlîkê jî dîsa jî ekser hevalê wî xwe negirtin yanî hatin yanî ji bo taziya wî ji bo ewkayî filanê wî hatin. Tevî wê qa tehlîkê jî dane ber çavê xwe ji mihebeta zêde ji hijêkirina zêde tevî ev çêbû. Mî de ewkekî wî jî exlaqî wî jî yek jê ev bû zehf dirust bû. Yanî ti carî menfî nizanibû tefekur bike, îhanet, xiyanet yaxud tiştê mesela nedirustî, xapandina insana felana ev ya ji tebîetê wî bi temamî li dûr bû. Temamî exlaqê wî li ser îxlasê yanî hatibû bînakirinê, li ser dirustiyê, li ser ewkê. Roja ewil Bi dawa xwe re çawa sadiq bû heta nefesa xwe da jî bi wî şeklî di heyata wî de ji qewlê tirka ve zîqzaq yanî çênebû. Tebî ev ev jî guvenek dida insana, dida hevalê wî, dida cemaeta wî. Werhasilî bi vî şeklî Em yê exlaq ew ke ki munasebet ke me wî jî hevaltî ke me li cezaevî li girtîgahê çêbûbû. Em li Detîpî, Diyarbekir Detîpî, em li wê dê bi hev re diman. Em li yek odekî diman. Te dî însan ku ne li odekî be zû bi zû waqifî exlaqê hevdu nabe. Hinek exlaq hene gere meriv li bi hev re teşrîkî mesayî bike bi şeklekî zêde. Îdî em li yek odekî man. Em li em li ba hevdu bûn. Di wî ewka mey di hepsê de li ba hevdu heqîqeten yanî ji hurmetê, ji xeyrî hurmetê pê ve me tiştek me jê nedî. Hurmet, çi li ku dirê bigotana zanibû çi bêje, li qarşî mezinê xwe, li qarşî seydalerê xwe, li qarşî mesela hevalê xwe. Bi îdara mesele yanî bi îdara cezaevî re çawa mesele muamele bike? Yanî kî bi kî re çawa muamele bike ciyê wê mesele dizanîbû. Însan kî wisa bi aqil bû, bi hîkmet yanî hereket dikir. Em ez rê çend meha em bi hev re man. Yanî yek bi qasî serê derziyê tişkî ku jê yanî huzûran pê bişkê ez nebûm yanî waqif. Daîm bi hurmet, daîm edeb, daîm mesele wê çawa muamele bike dizanibû. Ji ber ku ez emrê min ji ê wan zêdetir bû û hinkî jî yanî xwendina min jî ew bû min dersa wan carna mesele dida. Seydayê wa bi wa bûm. Gerçi Sey mesela Mela Seîd birayê min seydayê wa bû ewî yanî dersa wan daî min da cana min jî ez bi wan re dibûm alîkar. Bi wî şeklî zêde hurmetekî wan mesela ji min re hebû. Nediştin ti carî ya firaqa bişom ya mesela destê xwe bavêjime tiştekî di wexta xwarin hazirkirinê de rakirinê de heta cilê min mesela cilê şûştî her kes cilê xwe dişo. Bi wî şeklî min mesela cilê xwe îlle digot cilê xwe bide me filan wexta min nedida wan jî ez carkî ya biçûma xestexanê ya biçûma mesela mehkemê filan cîkî ez hatim ku wa cilê min î şûştî neşûştî tev şûştine. Bi wî şeklî yanî ewk bûn yanî hurmeta mezinê xwe zanibûn. Û di ewkê de jî te dî eziyet û îşkence jî pir dîtibûn.